Li cîhanê proseya bidestxistina vaksîna Covid 19 dest pê dike û Rêveberiya Xweser jî pêdiviya wê bi nêzî 1 milyon vaksîn heye. Serokê Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser dibêje ku ti têkilî nehatiye kirin ji bo dayîna vaksînê. Rastî ji ber ku hîn tiştek neketiye meriyetê de, ti rastiya vê vaksînê nehatiye dîtin, di milê pratîk de li ser nexweşa nehatî bikaranîn yan jî li ser mirovan nehatî bikaranîn, ti têkilî navbera şerîke şerîkatê ku ser kar dikin û wek Pakroşatê Sûriyê nehatî çêkirin. Di hêvî ne demê pêş de heger ket meriyetê de û faaliyeta wê nake baş hat naskirin, ew têkilî werin çêkirin. Bêtirî 200 kompanî û navendên lêkolînan di pêşbirka çêkirina vaksîna Covid 19 de ne, 13 ji wan ketine qonaxa dawîn ya testê û 4 ji wan jî daketine bazarên cîhanê. Li gorî agahiyan ku bihaya her daneyeke vaksînê li dijî Covid 19 bo hikûmetan ji 25 heta 37 dolaran be. Û ev yek tê wateya ku li Bakurê Sûriyê pêdiviya wê ji 25 heta 37 milyon dolar heye. Gorî şopîneran ev yek zêdetirî karîna Rêveberiya Xweser e. Rejîma Sûriyê ku alîkariyên tenduristî û saxlemiyê ji Rêxistina Cîhanî ya Saxlemiyê werdigire û piştî dergehê Yarûbiyê ji lîsta alîkariyên mirovahî ji aliyê UN ve hatiye rakirin, Rêveberiya Xweser çendîn caran rejîmê tawan dike ku alîkariyên mirovahî dike mijarên fişarên siyasî. Li aliyekî din hikûmeta Sûriyê dibêje ku ew soz ji Rûsyayê girtine da ku vaksîna Rûsî bi dest bixîne. Gelo çi rê li ber Bakurê Sûriyê heye ji bo bidestxistina vaksînê? Çare wê çawa be, çare çi be? Çare ew e ku rêxistina mirovî ya saxlemiyê ya cîhanî ku karibe bixwaze vaksînê bigihîne Bakur Rojhilatê Sûriyê divê di riya koalîsyonê de û çare ew e ji ber ku wê rê li ber gelek mijaran û gelek fişaran jî bê girtin. Hêjaya gotinê ye ku heya sibeha sîhê heyva yazdan li Bakurê Sûriyê 7022 kes bi koronayê ketine, 195 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li aliyekî din qedexeya çûn û hatinê berdewam e li bajarên sereke yên Bakurê Sûriyeyê mîna Qamişlo, Hesekê, Reqa û Tebqayê û li gorî layayên saxlemiyê yên fermî ku karantîna giştî pêketên koronayê 60% dadixîne, lê qedexeya çûn û hatinê rewşa aloz ya aboriya herêmê zêdetir dike û pêdiviya herêmê wek cîhanê bi derman û vaksînan heye. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.